Hevrê nija şerê Îran û Îsraîlê ya şerê wan ê esmanî ku li şeva pêncşemê li ser înê bêjin berbanga roja înê li saet 2:30 şevê ve dest pê kiriye hetanî niha jî berdewam dike. Her du aliyan jî ziyan gihandine hevdî. Bêguman destpêkê ez ê behsa yê Îsraîlê bikim. Îranê bi çar pêlan bersiva êrişên Îsraîlê da şeva derbasbûyî bi taybetî Tel Avîv kire armanc. Gorî ew zanyariyên ku Îsraîlê belav kiriye du kesên wan kuştî hebûne û heft serbazê wê jî birîndar bûne. Gelek avayan herifîne û gelek avayan zêdetir ziyan dîtine. Bi giştî ew êrişa ku Îranê bire ser Îsraîlê ziyanên wê ya ku hikûmeta Îsraîlê dibêje bi vî avayî bûye. Lê Êrişên Îsraîlê bo ser Îranê li kê der kê derê bûye, kîjan çi cih kiriye ad hedef em ê wana we re eşkere bikin. Her li şeva înê ve bi 200 firoke, firokeyên şer yên F-35 û her wisa F-22 êriş bire ser Îranê, sed navendên Îranê, navendên etomî û leşkerî bûn Îsraîlê kire armanc. Bi taybetî yek jî ji bilî wan navendên leşkerî cihê mayîna Berpirsên Îranê jî kire armanc ku di encama wî şerê şeva derbas bû şeva înê de 78 kes hatine kuştin. Bêguman ev amara tenê li Tehranê ya amara qurbaniyan li Tehranê bûye. 78 kuştî hebûne gorî ew ê ku amara ku Îranê belav kiriye bi awayekî fermî 329 kes birîndar bûne û her wisa 20 berpirsên Îranê di asta bilind de. Bêguman ew 20 berpirsî Îsraîl behsa vê yekê dike ku fermandên serbaziyên pile bilind bûne li gel zanayên Îranê ku Îranê destpêkê navê şeş hewa belav kiribû, îro jî navê sê zanayên din belav kir, eva bû neh zanayên etomiyên Îranê ku hatine kuştin, li gel vê yekê ku Îsraîl dibêje 10 kes bûne lê Îranê neh kes belav kirine. Ji berpirsên serbaziyên herî pile bilind û girîng yên Îranê ku di vê êrişa Îsraîlê de hatine kuştin ev in, Emîr Elî Hacîzade fermandê hêza esmaniya Sipaha Pasdaran e, Mehdî Rebanî cîgirê Serokerkanî Giştiyê Hêzên Çekdarên Îranê ye, Xulam Riza Mihrabî cîgirê Serokerkan e, cîgirê Mihemed Baqirî ye, Mihemed Baqirî Serokerkanê Îranê ye, her wiha Husên Selamî fermandê Sipaha Pasdaran e. Li gel Xulam Elî Reşîd, fermandarê biryargeha Xatemul Enbiya ku yek ji biryargehên herî girîng yê Sipaha Pasdaran e. Bêguman hinek navên din jî henin lê hîna nehatine eşkerekirin yê ku fermî yan em bêjin nehatine piştrastkirin. Ji ber ku nehatine piştrastkirin em belav nakin heta ku Îran bi xwe resmî belav bike. Navendên etomiyên ku Îran Îsraîlê li Îranê kire armanc em ê wan navendana we re ew bikin. Li Tehranê ve em ê dest pê bikin. Li navenda etomî li Tehranê hebû ku hate armanc girtin. Her wisa li Qomê navenda etomiya Firodo heye ku yek ji navendên girîngên etomiyan Îranê ye. Bi taybetî ew yoranyoma ku tê mehandin derbazî navenda etomiya Firodo dibe. Li wê derê amadesaziyan ji bo çêkirina wê berev çekên etomî yanî gorî gotina Ajansa Navdewletî Etomî ez vê zanyariyê didim ew tê ketibû ber êrişê. Frodo 80 bo 90 kîlometrî li bin erdê de ye, li bin erdê jî na bin çiya de ye, yanî û derdora wê jî bi parastineke kevirîn hatiye kirin ku Îsraîlê derdora wê xistibû û her wiha li Erak û Xendabê jî navendên etomên Îranê heye, du heye, bi taybetî li Xendab bêjin beşek li Xendabê reaktora lêkolîna beşek ji navenda etomiya Erakê heye. Li her wiha li Erakê tiştekî din jî heye ku navenda etomiya Şehîd Xendab e, taybet bi ava giran e. Ev her du navend hevdu va girêdayî ne yê Erak û Xendabê. Li Netenzê jî êrişek ser Netenzê hatibû kirin. Ew jî bêjin wêsgeha etomiya herî îstratejîk û herî metirsîdar ya Netenzê ye ku zêdetir bala Ajansa Navdewletî jî li ser vê yekê ye. Li Îsfehanê jî me navendeke etomî heye ku ew jî girêdayî bi reaktorên çalakiyên etomî ye li li Îsfehanê. Li Bûşêhrê bêjin wêstgeha enerjiya etomî li Bûşêhrê heye ku gelekî jî bi nav û deng e. Ev ew navendên etomî yan jî cihên lêkolînên etomî ne, navendên etomî ne. Evana cihên ku Îsraîlê kiribû armanc kirin û derbe jî lêdan. Bêguman asta xisarê wê hîç diyar nîne lê evana bûn. Navendên leşkerî bêguman ji bilî navendên etomî ku Îsraîlê kire armanc, Îsraîlê jêrxana serbaziya Îranê jî her li êrişa êrişên destpêkê yê şevê de kire armanc û hetanî roja îro jî berdewam dike ku piraniya wan êrişan li rojavayê Îranê bûn ku wate hinekî rojhilatê Kurdistanê jî digire ber xwe. Li Tewrêzê de, Tewrêzê bêguman 13 xal hene, biborî 11 xalên serbazî henin. Eva digire xalên mûşekî ye, xalên bi taybetî firokexaneya Tewrêzê jê re dibêjin nêçîra duem û ya dijî esmanî ye. Bêjin berevaniya dijî esmanî heye li Tewrêzê gelek xal, 11 xal in yên taybet bi serbazî ne û girîng in li Tewrêzê. Loma jî bi berdewamî li şeva Înê ve hetanî îro jî her li Tewrêzê dida. Li Urmî û Pîranşehrê jî her bêjin sipera dije esmanî ku farsî jê re dibêjin pedafend ew ê derê li Urmiyê û li Pîranşehrê heye li wê derê jî van her du ciyan jî daye. Li Kirmanşan û Qesra Şîrîn jî her ber sîstema berevaniya esmanî heye. Sekoyên moşekî henin li Kirmanşah bi taybetî îro jî yek du caran li Kirmanşahê yanî mebesta min ew cihê ku sekoya moşekî lê ye yan jî sîstema berevaniya esmanî lê ye kiribû armanc li Qesra Şîrîn jî her wiha yanî navendên serbazî nin eva sîstemên moşekî tê de henin yan bêjin amadekarî ji bo karobarên serbaziyên gelekî zêde jê re paygah dibêjin ewana Bi giştî van derana cîgirin hemû jî Rojhilatê Kurdistanê ne ji bilî Tewrêzê. Bajarê Îlamê de jî her dîsa hem berevaniya esmanî heye û pedafend hene û hem jî paygahên din yên serbazî tê de henin. Li Loristanê, parêzgeha Loristanê du cih bûne armanc ku navendên serbazî tê de nin, li wir jî her bêjin paygahên serbazî tê de nin, yên mûşeka tê de nin. Yek Birûcêrde yek jî Xurrem Awa ye. Ev her du cîhanan jî bûne armanc li Sine jî, Sineya Rojhilatê Kurdistanê li Merîwanê jî her wiha ew navendên wê serbazî her wisa bêjin yên pedafenda henin ewana jî kiribûne armanc. Bi giştî hêla zêde ya êrişan li ser vê Rojava li Bakurê Rojava û her wisa Rojavaya Îranê ku Rojhilatê Kurdistanê digire. Yek ji cihên herî zêde ku êriş li ser çêbû her li şeva Înê ve hetanî niha jî carobar dîsa ew dibe Tehrana paytext bû. Li Tehrana paytexta gelek gelek hem bêjin jêrxana serbazî heye hem Jêrxana etomî heye. Evana hemû li Tehranê de armancên sereke bûn li bi ber ketine ber êrişên Îsraîlê. Bêguman ew berpirsên pilebilind hemû li Tehranê hatine kuştin û navendên serbazî ne, cihê lêkolînên etomî ne, bi taybetî Zankoya Şehîd Bihiştî. Evana hemû li Tehranê ne ku armanca sereke ya êrişên wan bûne.